Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhîselam û li ser al û eshab û etbaê wî tevan be heta roja qiyametê. Temaşevanên ezîz, di bernamak nû ya eşîrên me em dîsa li pêşberî we ne. Îro ma mêvanê bernama me ji parêzgeha Riha, navçeya Hîlwan, ji gundê Çat Hecî Fuad û Hecî Sadûn Ûntûç in. Bi rastî di dilê me derbas dibû em li navçeyê Riha teva bi eşîr û qebîle û malbatê wê re vê bernameyê saz bikin. Qismet bû îro em hatin navçeya Hîlwanê li gundê Çatê bi eşîra Qeragêçît îro me xwest em bernameyê saz bikin. Destê wan sax bi mazûbanê me teklîfa me neşkenandin, deriyê xwe yê mala xwe yê gundê xwe ji me re vekirin. Nuha em li gundê Çat in, di bernamak nû ya eşîrên me em li pêşberî we ne. Di civata me de Hecî Fuad Untûç heye, Hecî Sadûn Untûç heye û mirovê wî ji xwe gund hemû mirov in, kêlîkek duwêkekê Hecî înşallah wê bîne ziman. Di civata me de gundî mirovê wan hene. Ji bo ku wext zêde nesîne belkî yek bi yek navê wan min pêşkêş nekir. Înşallah heger hewce bike ez ê mîkrofonê dirêj bikim û em ê nav û bernavê wan jî bisînin. Hûn hez dikin zêde em dirêj nekin. Ez ê bizîvirim ser mazûbanê xwe Hecî Fuad Untûç paşê bernama me wê berdewam bike. Kekê Hecî hûn bi xêr hatine bernama me. Ser çava ela ve sele hûn û ekîba xwe tev ser çava re hatin. Xwedê ji we razî be çavê we neêşî. Mala we ava bû we deriyê xwe yê gundê xwe yê mala xwe ji me re vekir. Em pîrozbahiyê xwe pêşkêşî cenabê we û di cenabê we de em pêşkêşî hemû gundê Çat û eşîra Qeragêç dikin. Hûn baş in, selamet in. Xwedê te razî be, teşekkür dikim. Serçavê me re hatin, Rehber TV teva ekîba xwe û ji serçavê me re hatin. Gundê me Çat e. Belê. Hez dikin beriya em behsa gund bikin, hûn navê xwe û paşnavê xwe û kalê xwe û bavê xwe pêşkêşî temaşevanan bikin. Tabî, em jî yanê gundî me em gî bi xwe û xwe ne, em gî merovê hev in. Kesî xerîb di me de tune. Di bav û kalê me de bîstina ku me 20, eşîra me Qeregêçî ye. Li gundê Qeregêçiyê mane, zemanê berê de li wir mane. Qeregêçî bi xwe jî navê gund e yanî ji xeyrî eşîrê? Na gund ayrî ye, navê gund em nizane ku na çi gund e. Eşîra me jî li wira ew e, divê navê wê berên me niha ku Yanî di wir de jî ber hene, ê di ewê de jî ber hene. We neysele em dirêj nekin li wira du ber bûne. Li hev xistine, çito kirine peya li hev ew kirine. Vana destê irz û ehelê xwe girtiye wê çaxê reviyane. Derbas bûne çûne welatî walî Dardiğanê. Adiyaman Dardiğan. Ji vir goç kirine çûne Li vir goç kirine çûne wê hêlê wî zemanî kî ku derbasa wê hêla ferê tu teqîbata wan nedibû. Ev zemanî ew wê çaxê wirganî bûye. Li wê derê ji pir mane nîvî gund standine. Yanî nîvî gund ê wan bûye Dardiğan. Baxliya Adiyamanê ye. Li wira jî ku pir mane li wira çi dokine dîsa li wira jî li hev xistine. Li wira jî peyad mawnê de hatine kuştine. Li wira jî reviyane derbas bûne hatine vê hêlê nav Hecmûsa ne. Mîlî Seray, Çeqmaq li vir pir mane. Ku pir mane bi şunda li wê bi şunda hatine vire çet hatiye firotane. Îja hatiye Gundê Çat hatiye. Gundê Çat hatiye firotane. Hatine vê derê berê jî Kalkê me li vê derê hesak berê kirî ye. Berê jî Hesak wî hebû li vir. Erê berê li vir hebûye. Vana ji car dihatin va du hisê vira dihatine firotanê. Li wira kene hatine vê derê va hisa de 53 de 54 de va hisa li va gunda li vira kirîn. A li vira em yerleşmiş bûn. Yanî avaya çatê ji terefî we dê teqrîbî 70 sal bûye. Berê jî hisa wan hebû. Berê hisa wan bavê me têre hebûye. Ku me çû kirî hisak ser navê kalê me derket. Tapici wê çaxê hêl wan ne îlçe û. Ku çûna ewra tapici pê re got ku îşte bîrê berê Mehmûdî bîrê Qasim got. Ku îşte bîrê ê me niva pere dane niva şinda nika bisîn û. A wê çaxê êrleşmî şa vira bûn. A li bav û kal îşte bavê me de ewê me de em li vira em niha pismamê hev. Ew tarîxa goça ewil a Qeregêçiya a bavpîrê we Diyar yanî kengî bû ew tarîx? Lo wele. Li gor bav û bapîrê Tabî zûdê, zûdê. Yanî teqrîben çend sal Apê bavê me, bavê me re digot, yanî ew ji pismamê bavê me mezin bû wê çaxê 100 salî xwe dî û ez ê biçûk bûm tê bîra min. Digot oxil wê çaxê li Qeregêçê ku bar kirine çûne welatî walîye. Mehmûdî binî Qasim. Wê çaxê bi erebî û Mehmûdî. Yanî serdema Osmaniya bû. Ele le le. Bi erebî dinivîsand. Erê la bi erebî û le. Bi erebî. Erê na tapiya kevn gî bi erebî ye. Mesela Mehmûdî binî Qasim, bilmem neyî binî Qasim. Le avana ku derbasa wê lê bûne li wira dîsa ne heywana li hev xistine. Derbasa vê hêlê bûne li vê derê. Yanî ew mudetê Adiyaman bavpîrê we nedigot çend sala hûn li wir man keke Hecî? Ê wira Xwedê zane qala esrekî dikir 100 salî wanî zêde derbas bûye li wira. Erê li wira ku derbas bûne hatine nav hecmû tema îja li wê lê ku wir kirin ku ewa dawa derxistin îja derbasa vêla ferêt bû li Adiyamanê ku derbas bûn teqat nedibû. Wê çaxê ew wirganî bû. Li vê hêlê ku tiştek dibû derbasa wê hêlê dibû teqata wan nedibû. Yanê mîna ku derbasa ulkaka dibe. Yanî çûn û hatin wek îro ne pir bû. Na canım tiştek telefon tiştek tune bû tiştek tune bû erê. Ew na nîvî dar dixanê hîn ser kalê me ye kalê kalê me. Nîvî dar dixanê ew gunda. Îja ku va ewa hat baraj çêbû me re ew hat. Tebliqat hat. Tebliqat hat ku uşte iki werasatê xwe derxin yekî li were yanî îlerî gelanê Adiyamanê. Ku uşte ikisi werasatê xwe derxînin ku hûn were bidine me ku hûn nibe here mala xwe rûne ê bi xwe em ê tespît bikin. Ê avê em hatine vê derê îmkana ku em va werasatana her yek biye ponde 20 meryana ne me nika werasat bi Efxistan. Me nika bi Efxistan. O me niha biye xezîne maliye. Niha bi dest dewletê dî. Dewlet kirêlema gundiya dike yanê wekî dinê milk çû. Kekê Hecî Yuxtaş dar danê hatin qey koçmal hatin kes nema şûna wan. Na. Reviyan wê çaxê xûnî bûn ya. Bûn xûnî reviyan derbasa vê hêlê bûn. Ji hinek pismamê wan ê li ewê ne li Sirûcê ne. Birakî wan derbasa Sirûcê bû, yek jî li nav Hec Mûsa hanê Mizefer Çaqmaq miletek Çaqmaq, Millî Seray hatin li vira sikinîn. Vana wê çaxê quwetli bûn. Mistefa Qilîçdeyî zemanekî miletwekîl û hat bavê wan îşte hat wan sikinî ku sewê yanê îdara wan ba mehfeza wan ba li wir. Ya wê çaxê tey ku ewek dû diçûne cem axalara xwe dabine cihê ku mehfeza wan bibe. Ha li bûyî wê vana li vir man, wana jî çûne wê derê û vê dangê re hatin çet şên kirin, çet jî çar mal bû. Qirawe bû. Hat wê çaxê çet şên kirin. Tê bîra me mîna xevna şeva ku yanê kirîn. Tê bîra me. Ha wê çaxê jî Ew bû cot bû xweşa bi gome cot dikir. Bê cihê û gênim û nîska tiştek tune û gî bi desta û yanê ew şixul gî bi desta û. Wekî di tişte av me bi dewla bîra dikişand. Su metre çel metreyê me bîra dikişand. Ku wê çaxê zivistanê dû berf Îmkanek em biçûne ser bîra tune û me rê çê dikî mîna çixiriya ku me diçû hineka bûyî vexwarinê dianî. Lê wê çaxê hanî û wê çaxê. Kekê Hecî Qaragêçî eşîra we. Yanî pêşiyê wan ji ku hatin Rihayê? Berê li vir bûn? Erê berê li vir bûn. Bapîrê we di wî warî de ya dîrokek nivîsandî ya jî te dî neslan bi neslan bavpîra gotî em filan kes em eşîra me ji filan derê hatin yê we çi gotin? Ê me eşîra me Cerebî ye. Cerebî. Cerebî. Yanî ji Qeragê çîta hûn Cerebî ne. Em Cerebî ne. Belê. Cerabî. Em ê Cerabî ne. Yalnız wê çaxê va eşîrana ez nizam koka wê ku li ku hatine yanê pêş de li ku hatine. Na wele bapîrê me sadece me re va ewana em pê hesiyane me re digotin. Yanê apê bavê me wan hewûn bi wan re digotin digot oxil heta vana bavê me wan digot em ê bêskîne. Lawa got çito em bêskîne oxil got em ê qeregê çine koka me qeregê çi em li qeregê çi hatine got hîn milkê me yî dardixanê ye. Heqet jî mîna wî derket eynê mîna wî û me yek dî tarîxê adam bû wî gî me re tesbît kir got xirawê we li wir e got hadê ke me ne xirawê we got heta ewa berata we jî got hê li cem mala kê ye nizam xwedê û ev mezinê wan hene. Erê ha got berata we jî li wir e hîn. Ene wê çaxê mezinê wan îlerî gelanê wan ku hûn bûne. Êşta ku çi dokine li hev xistine peyê xelkê kuştine destê irz û eyalê xwe qandî ku pê kanûne bigirin rakin birevin. Gî terkand, gî şûna xwe terkand reviyan çûne welatî walî dar dixanê. Pê re dê Mehmûdê Îbnî Qasim a li wê derê nîvî dardanê kiriye. Li wir jî ku çiqasa sal çiqasa zeman derbas kiriye em wê nizanin. Yalnız li wira jî car di li hev xistine. Li wira car di peyê xelkê kuştine. Îja derbas bûne reviyane hatine vê hêlê wê çaxê Osê Mistefê Mistefa Qilîc wana li milî serê wana quwetdûn wê çaxê qey hatine paş wana sey ku pê mehfeze bûn. Lê wê çaxê wirganî û te dî kijan peyê rind bû. Yani dexlî wan bû. Ya dexlî wan dûn le peyê rind tê wê çaxê teyî wê çaxê mersela xelkê axele re peya xwedî dikirin, peyê rind xwedî dikirin, peyê ew xwedî dikirin. Le evan hatin cem wan şarge bûn li van. Kekê Hecî Cerabî çend gundê we di vê mentîqê de hene? Cerabî di vir de tune ne. Di vir de tune tek titrîş e li evê vê derê em lê ev in Qeregêçî ne. Yalniz mewa me kökena me nav Qeregêçiya ev ê. Kekê Hecî li gor min fêhm kir Qeregêçî Ew eşîr in. Cerabî jî qolekî ji wan e. Yanî qebîlak ji wan e. Erê qebîlek wan e. Pir ev tê pir qebîle tê. Ev Qeragêçî çend qebîle hene yanî bingeha wan de. La wele em mîkrof em mîkrofonê em bidine Emû oxile bire ew jî carê bi çiku ew nav de mezin bûye. Nav û bernavê xwe jî kari bêje û ka kerem ke hema Qeragêçî çend qebîle wan hene. Qebîlê Qeregêç ya. Navê xwe jî kerema xwe re. Navê min Cewher Qeregêç e. Sodê min xwe jî Qeregêçî. Em Kurxana Mizarê mezin bûne welatê Qeregêçî. Mizar. Zane. Qeregêçî ya Endarya hene. Amina hene. Rêza hene. Baleka hene. Donzdeh eşîr in. Yanî 12 qebîlê bingeha eşîr in. Gi berberî ne. Zanin baba. Avana gi berberî ne gi donzdeh gi komple cerabî. 180 gundê Qeregî Çiyayê ê ceraba. Ê li herêma Riha. Erê. Baxliyê Mezrê yanê ew ê. Urfayê. Urfa Swêrek. Avana giş yanê Qeregî çîne. Gi komple yanê vana çol çol bisekine gi yekin. 12 heb we got navê sê çar heba ê dijî di bîra we de yê. Ê dijî henek min bîr kirine. Ê tê bîra we yanî. Ê tên bîra min abine. Endarî, Rêzî, Balekî,. Ew ê Aminê, Kurdikî, berek dijî heye min ji bîra ke bine yek, du, du, sê, çar, pênc, şeş, şeşî dijî hene. Ez gişa hev dernaxim. Mesela niha di welatê me Qeregiçî de di mizarê de mîreka hene, mîrê Zoqên Zoqê hatine, wan welat dest me girt. Welat ê cerabî ê me yî. Malmezina me li Diyarbekirê mala Hebeş el Hebeş e, axê Ceraba yî. Ew axê Ceraba ê Qeregiç ya kija gişa ê teva kî? Axa mezinê gişa mala Hebeş el Hebeş. Ew malmezin e. Yanî ê Qeregiç ya teva kî? Erê awa tevê pêreg ew ji huzûrê de ket mala Dirê'ê bûn xwedî eşîr. Mîrekî nin ser me re xwe girtin bûn eşîr. Yanî ew neviyê wan in, tornê wan in ya? Na, wana hatine bi qeregê çasekînî mêrka bûn axa. Ewanî. Ê Hebeş li Hebeş kesî. Hîn tê hene, tebî tebî hîn tê hene. Kî ye ana mesela? Ana di mesele pêşiyê wan de ew ê heyî. Mesele mala Şêx Cenab Gulpinar ew jî qeregê çî cerabî. Ew berê Diyarbekir û niha li li Teştê li Zorava rûdinin. Li Gijdarî rûdinin. Na, balê Sêregê ne. Erê, Sêrek, Wêran, Şer, Urfa, wa Ortagê, Qeregiçî. Çend gundê wan li wir hene kekê Hecî? Ê mala ê mala ê Qeregiça 180 gund heye. Li ew herêma Swêrek û Wêranşa. O ara Hersiya de. Ara Hersiya de. Erê. O ser çavê min. Ê cerab ya ana kî serokê wan gerçî we got dubare. Mala ana ad vir de mîreka de mala Hacî Dirê Êlê de ner. Mala Hacî Dirê siwadê wan jî Qeregî çiyayî ne. Ana ew dirê. Pêşkêşê wan Ferîd Hecferî re yê, Evdilqadir e yê. A vana vana yanê vana pêşkêşê wan her malan yanê ê bi tunê eşîrê. Gundê wan Mexabî ye. Na, Sörek. Erê. Demekî merkeza wan pir Erê Sörek e. Me merkeza me bi xwe ez bi xwe jî yanî Baxlî Sörek e ma ne li wir fêr bûn. Em gi Sörek in. Merkeza eşîra Qeragê çiya teva kîjan gundike ke hecî? Ê her gund e. Ey giş gund in yalnız mesrefa awa miletê pir gil Mizarê. Mizarê. Mizarê eyn Qeregê çiya jî. Baş ez ji wê dibêjim. A mizar en qeregê çi yê? Anha devê em minewê bi hema devê 4000 mal tê heye. Ew jî Swêrekê nî? Ew jî Swêrek, balê Swêrekê. A Cerabiya kiyan merkeza wan de cihê? Ev merkeza wan işte ku mala Hebeş el Hebeş bû. Na na gund ji hêla gund e. Ji hêla gund e mesela merkeza wan mesela Xeşdarî, Zorava, Berjêr dibitim. Qercewêran mesela Beyan mesela tim pê pê Berjêr be heta rê Wêran şehrê. Ew andira wek gi qeregî çî. Kekê Hecî gi mere nifûsa qeregê çiya li gor texmînekê bêjî. We got nêzî 180 gundê wan in. Çi xwast nifûsa wan heyî li herêma Riha? Wellehî pir ez rind pê nizanim pir. Yanî li 180 gund bi teqrîben wê ser 20 hezar re. Wê 20 hezar zêde be. Pir e. Pir e seyda yanî pir in a mal pir in a. Pirê xwe tevî ketine bajar re mesela hineka gund terkin ê tevî ya hinek çola dervene hinek çûne şixul çar yanî çûn di şixul Ha pirê xwe dervene. Ha wanî wele. Yani ji xeyrî herêmê bela jî bûne. Tevî tevî hay hay pir bela bûne. Kekê Hecî ji nav wan werê siyasetmedarê li pêş ê ku tedî bûne parlamen ê bûne serokê Parêzgehek yanî te dî bi Tirkî dibên îl başxane ya jî di bürokrasî pir pêş diçûn û bûne serokê saziya yê dayra derketî di nav Qeregê Çiya de. Wele Behrî Qeregê çî derket? Lawê Lawê Elî Yunus erê. Xelî Partiya hewce nake çend sal berê bû? Ê wele hîn va axara 15 sal berê dew dew 5 sal berê erê. Ana yani qeregê çî na komple na mesele êgil dera diger yani wa mesele li cemaata û li dera û dawa Evdilqadir qeregê çî lawê Hadî Dirêî. Lawê Hadî Dirêî. Mixabiyê. Ferîd Hej Ferîd Evdilqadir birê hev in. Kekê Hecî ji xeyrî ev bürokrasî û siyasetê Ji nav wan seydanî were namdar gi li herêmê nam dabe, mela, şêx, alim, dengbêj derketin ji nava şîrê. Ê wele hing derketin jî yanî ez ferqende nebûm. Ez bi xwe jî yanî pir nav di wan de rûneniştim. Ha yalniz dengbêj nav wan pir derketin. Pir derketin. Seyda? Seyda jî pir derketin. Ha. Mesela nandar mesela Sebriye Birayimê Xişmên yani bira bira Ülka Urfa'yı gil serbiya qet tewnanî wî wer zêde çû. Yani tebî ya. Hez Salûn dîsa zane. Pir meriyakî xurt bû. Ê rûmet zaxîr tune na û çû dinya heq. Belê rehma Xwedê li wan bû. Ê tebî jî Xwedê ji te razî be teşekkür dikim. Tifaqa wan çawa yî kekê Hecî? Wela tifaqa wan ne were ne wer rind e. Te dî berberî jî dît. Erê erê berberî mesele na na pismam û pismam û bira birazî û pismam ap orta wan tune ye. Na ad wê olkê were ye. Olka welatê me. Pêşkêşê wan we du sê heb jimartin ê karîzmatîk jî we got. Ji xeyrî wan ê gorê yanî di nav civakê di nav toplumê de bi hêvîk jê tê kirin. Yanî rêspiyê eşîrê te dî dibêje. Ji xeyrî wan navê we jimart kî ne? Navê wan ê mezin ez ter bibêm, ê mezin pir in. Ê yanî ê ku milet xwe li wan digire. Tevî ê milet xwe lê digire seba dawekê, seba îşekî, seba. Çend heba hûn karin bijimêrin? Tevî em karin bê. Mesela Enwer çû dinya heq, milet xwe lê digire çû Enwer Qeregîçî. Gundê wî jî bêjin. Tevî tevî gundê wî Beyan e. Tu zanê. Ê mesela mala Kêş. Mala Mehmûd El Evdilqadir ew jî were milet xwe lê digirtin ew jî yanê yanê ew jî xwedî gund bû axler bûn. Tu zanê. Mala Hadiyê Weysî ew jî were bûn. Mala Hadiyê Dirê'ê ew jî were. Mala Xeyîlê Gulê ew jî were bûn. Vana yanê vana ser milet re bûn vana. Ezîzan milet çû ser disekinî yanê xwe lê digirtin çûn cem. Evana yanê gi malmezin bûn. Mala Birayimê Xişmên ew jî were bûn. Evana gi diçûn cem wan yanê vana diçûn seba dawakê, seba tiştekê, tebî seba sulhekê, seba eşîrekê mesele. Tebî seba talibekê mesele. Eva tiştan wele wekî din yanê tiştî gezanim vana bûn. Gundê wan î mezin kekê Hecî Qeragê çiya? Yanî ê te dî wa mezin çend heba hûn karin bijimêrin êk tê bîra we. Yanî gund oleraq. Mizar mezinî yek. Kêş mezinî du du. Havana ê Swêrekê ne. Balê Swêrekê ne. Zanî baba. Mesele mixavî mezinî sisê. Delik mezinê çar. Mesela zibinî mezinê du, du zibinî hene. Tirkî dibên aşağı alınca yukarı alınca. Zibiniya jêr a me a me bera me xwe em rêzîne. Em eyn cerabîne em rêzîne. A jêr a me yê a kalkê min e. Kalkê min çû dinya a jor jî a balekayê ew jî yani şêne. Wa jî mezin e. Mesele dihêvî heyî mezin e. Qerûk heyî mezin e. Va gundana gê mezin e. Yani vana her male her gundek enevê 500 male mesela mizar tam mezin e. Mezar ama mina fena helwanê. De? Tabi tabi yani fena kazakê. Wala yani ha qesabxane ye. Ew gunde we jimardin ama bi teybetî tev Qeregêçî yanî Ge Qeregê xeyr tune. Xeyr tune min ji xwe mesela yek çûyî yanî mesela na îro hatim vê derê vana mêrkana ji gi meriyê min in ew jî cerabî meriyê me ne. Ez ji xwe ne vê derê me ne em ji xwe seba kar seba xebatê em hatin ve dişuxulin. Ha yalnız wira jî seba xebatê yek yek mal hene wekî din gi xwe bi xwe ne. Kes tune yê. Xwedê ji te razî bike kê Hecî Hewce kir înşallah em ê dîsa bizîverin ser we. Ez ê bizîverim ser kekê Hecî Sadûn. Ez mikrofonê dirêjî wî jî bikim. Hûn ewil nav û bernavê xwe karin. Na na ema hûn ha bigirije. Nav û bernavê xwe hûn karin bêjin û hûn jî kerem kin. İnşallah. Rehmet kanalı arkadaşlara teşekkür dikim. Xwedê ji we razî be. Em ke ser gundê xwe bên. Belê. Va gundê me elê dotê de kirîn. Pênc bira. Belê. Kirîn el bavê min jî yanê kalkên pênc bira bûn. Elê dotê de kirîn 20 kaxata. 20 kaxetê wê çaxê. Wê çaxê. 20 kaxat dehe dehe dan dehe ji tune bû. Bavê min rehmetî rehmet mirî ve diçû Urfê. Cot dikir heftê carê dihate mal. Behti. Zarokê didiye pê re çûm, got bava ev xwe niko, nik migê migî werimîn. Ez niko werim. Ez reviyam. Heftê carê îmkan tune bûn. Heftê carê diçû êmê êmê dewarî xwe jî dibir li wir re heftê carê dihate mal. Awirganî dikir. Îca vana palê dikir. Ez bi xwe ji dew du salî bûm. Yê max tune û tiştek tune. Min siwê saet du heşt min nanê wan dibir. Taştê. Min dibir nîvro dîsa nan û dew. Ê siwê dîsa nan û dew. Êvarê jî digot şorba dêw heye. Digot vî hefteyî xwe bidinê bilxur heye îstirhet a. Awir ûrganî dewam dikirin. Yanî bi kesafetek mezin hûn dixwazin bên ev gund hat zeftkirin. De bira we kekê Hecî erdê we, zeviyê we ê zîrîetê hene û min bala xwe dayê fistiq jî hene ji xwe kekê kameraman kişand ew şûna fistiqa. Bes şûna cot jî heyî ji bo zîrîetê. Cot berê hew niha motora cot dikin. Motora cot dikin. Niha berê az vira heyanê vî gundî hanî hember tiştek tune û erd falan tune û. Aşegî dayr meyr yanî pa mewa cot dikin. Yanî ji bo debira xwe ji bo nifqê xwe min bû. Ha. Fistiq niha pir in. Şa motor na derketine fistiqa dajûn erê na motor na ena 100,000 dar fistiq heye li gundê me. Berê tune bûn. Çend mal li gundê we kekê Hecî? Çend mal li gund? Yanî çend mal in? Çend aîle ne? Walla çel mal, 35 mal hene. Ê teva heyî zeviyê teva? Erê erê he. Yanî fistiq in tev? Erê. Ê serî malê gîte mesela serî malê hezar 2000 dar heye. Ê berê îmkan ji tune rez mez gî erê no ê çi. Terşdarî mayî li gund heywancilik? Pir. Ana heyî? Na heye dîsa heye. Pez falan keriyê wê? Na heye şivanê me heye mesela serî malê 20 pez e. Î ku 20 in î ku sûye î ku çele xwedî dikin. Herêma hûn musaîdî cihê kêrê heye ez bala xwe Pir e. qilaç hene mesela. Erê erê. Cihê çima hûn zêde Berê na îmkanê mîne ê berê neman. Berê pez derdiket diçûne bêriyê niha tê ser malê. Ê berê meraq ew diçûne kudû bihar dûrine gundê dûr. Digot bira em her bûn û se ew bû bêrî. Pez mez didotin niha jî 24 saet tim tê bol. Nemîna berê ye. Tebî zemana gore degiştiye. Ya. Temaşevanên hêja em li parêzgeha Riha li navçeya Hîlwan li gundê Çatin bi eşîra Qeregêçî em hevpeyvînê dikin. Niha jî ez ê mîkrofonê dirêjî Kekê Remezan Ontûç bikim belkî di heqê gund, di heqê eşîrê de Kekê Remezan jî belkî me tişt nabê ji kerem bike Kekê Remezan. Ez gundê Çetê Remezan Ontûç rehbertî teşekkür dikim. Ve gundê Çetê işte em ev tarımsal olarak fıstık, buğda, mercimek em vana dişin radikin datînin. Wek dijî bîna berê nin o zaman degişik bîye na motor derketin re berê dey heyvên ev dikirin dajotin na qolay bîye millet işte gereken motorin işte. Keke Ramazan Muxtariyeta gund heyî ne were? Erê muxtariya gund e. Li vir muxtariyet. Muxtarê me berê Hec Fuat bû. Deh sala muxtarî bû Merlixî. Bes te baş kir ê te emrê te çû bera xort bikin. Erê erê çêtir. Deh sala kir muxtarî tu çû Merlixîye diye em pênc sala carê her yekî pênc sala dine berekî. Pênc salê wî xilas bû yekî di du ew urganî dönem dönem dewam dike. Yanî ji bo muxtariyê hûn nahêlin berberî çêbibe gelek baş e. Înşallah înşallah ji ji hinek gundê dir jî bibin nimûne. Çunkî herêma me hevdû hez dikin ji bo muxtariyê. Te dî adeta wê hûn zan. Gelek baş e adeta. Ha. Em rûdinin bi hev de, em hev de rûdinin kî dewam bike birê. Baş, gelek baş. Xwedê tifaqa we zêde bike, gelek baş. Pênc hesene, pênc sala carê hesek, pênc sala carê hesek, panzdeh sala carê işte tê yekê viz dua çex dua urganê. Erê. Mala şûnê hey yanî tazîye wî. Tazîye ya erê, kê odasî jî ye. Belê. Mîkrofonê a bi xêra xwe hebkî di awa ez ji bo deng kê odasî jê ji xwe min ê pirsa kê odasî bigira. Yanî berê te dî civat hebûn, cemaet digeriya, şevbihêrk hebûn li oda gund û pêşkêşê gund rûdiniştin û tevê gundiya diçûn. Ew adet li gundê Çat berdewam e? Na. Na, oda rawno. Ana dîsa cem e mesela golek de tiştek de gund de yardımlaşmak de tiştek de mesela bûk dixwazin teziyek de qezek de tiştek de tê mezina tanişin. Dîsa em tên aragê toplum olarak em ev dirû dinê şorê dikin yanî. Edet usulê me urbeyin devam dike. Erê. Gelek baş e. Erê. Yanî ew edetê berê hûn nahêlin wenda bibin. Na na em devam dikin yanî. Neslê nû çawa ne ew jî van kevneşopiya dişopînin gelo? Yanî van edeta taqîb dikin mesela Ê emrê wan li pêş îxtiyar hene li gund. Erê va gencê me jî mesela ku em teqîb dikin ku em ev çê dikin gencê me jî mesela dieliminên. Ê zarê xwe re diwên mesela ê ku nizan pê re diwên gelişme diwe yanî. Ji xwe we got çel mal li gund. Çel mal erê. Tev li hev in gişî meriv in nêz Em gî merî ev kesî xerîb name hatine. Bavpîrê we zêde bûn. Yanî gund tev zariya pê hebû. Nava gundî me genc olarak nîvî xeyl dervê. Va extiyar mane mesela pîrek mane. Hinek li Antalya'yê ne, hinek li Îstanbulê ne, hinek li Enqerê ne. Sağa sola ê ku îş vekirine, mekan vekirine. Gî lûra duşxulin mesela. Hinek ê me li Almanyayê ne mesela. Ê vanê yaşlı maşlı şêst heftê salî ê gund in. Ê xwe re fistiqa re uğraşmıştı, motor işte tarımsal olarak. Yani. Keke Ramazan li dora gundê Çat yanî heta Hîlwan û heta Rihayê kîjan eşîr hene li dora we? Yani çi eşîr hene? Va eşîr olarak mesela kabile hene mesela. Mola Paydaş hene derim, Hec Musa hene, Süleyman hene, Gerger hene kabile olarak. İzol jî hene. Mesela me re dê mala Hesê Qasê bavê me re. Ji bavkê wer dibe mala Hesê Qasê. Çar bava pênc bava ve da mala Hesê Qasê diwêr. Yani Nav Cerab ya mala Hesê Qasê. Mala Hesê Qasê re. Nare vê çevrê bipirske bipirse mesela sağa sola. Dê Tirkî der şerte dê dûl mala Hesê Qasê. Ser bavê me kalkê bavê me wan hatêne xanê. Ji nav mala Hesê Qasê de ez bêjim Di teşbîhê xeta nebe pirsgirêkek mû û mirovekî ji mala Hesê Qasê çêbû. Ez ê berê xwe bi kê dim? Ez ê bi Hecî bi Tê werê de Hecfuad û Hesad û. Erê. Bê vana yanî mezinê gund vana ne. Xwedê mezinê yanî min xwest ez wê bêjim rîspiyê gund mezinê gund kekê Hecî Sadûn û kekê Hecî Fuad in. Belê. Xwedê Teala tifaqa we zêde bike. Wekî dî kî hene di herêmê dî cîranê we eşîr yanî. Îzolî we got. Hecî Mûsê hene. Hecî Mûsa ne, Îzola ne, Gergera ne, Silêmana ne, Paydaşa ne. Mara paşê vana ne çevrê me vana. Raja Fransız tune û Îzola. Ey de yêrê Bozan yêrê Tirkî ha. Belê. Ew eşîre hev eşte. Belê. Belê. Xwedê Teala tifaqa we hîn zêde bike înşallah. Kekê Hecî ez ê dîsa bizîvirim ser we. Gerçî kekê Remezan ez vê pirsê ji we bikim. Yanî mala Hesê Qasê Swediyê teva bernavê wan teva Untuç e. Gî Untuç e. Peki cerabî çend bernav hene di cerabiya de? Cerabiya de Ê ê meşhûr ê pir kîjan in mesela? Soyadî bernav yani yani paşnav ya jî. Adê Qeregeçî pir in, Qeregeçî. Qeregeçî pir e. Mizarê Qeregeçî daha pir in. Mizarê, erê. Soy isim Qeregeçî. Bi tümê eşîra Qeregeçî. Pêr kîjan mesela paşnav hene? Şêxatên. Şêxa. Şêxa. Şêxano ew jî Qeregeçî. Ew pê wan tê. Belê. Erê. Belê. Xwedê ji te razî bike ke Ramazan heger hewce kir wext ma em ê dîsa em ê înşallah mîkrofon. Qehwê ka behs bik ji xwe li me gerandin hîn baş e. Eva qehwa mesela em bê cemaet rûniştiye sad me re. Dağıtmış dike esirê de. Tê va yanî dest xwe bigirî. Li wira dike danînê erdê heya ku way ku bela dikiye. Ê tê beklemişkî ê werî tê bi destakî. Ku tu anî dînî new. Tê yan tu ji altûnkî yan jî bizewjînî wî. Halla giran e keke. Va qehwa mir e. Va qehwa mir e. Belê. Ha. Ereba derxistiye min re. Wele giran e. Ha giran e. Ceza giran e. Te re dêm a vir derhala cemaat e. Tê wir dest xwe de vex û dest xwe de bêrî. Yanî dan nika dînî. Te sax e. Ne zêr dikevê ne kes diwê. Ha. Ya usula xwe ne ku te vexwe. Ha usula xwe ye wirganî ha. Te dike hanî dînî ku dînî eyb do. Bes min vexwar qehwa we xweş e bi rastî jî. Yanî Acı herêma qehwe. me jî Xwedê ji we re li herêma me jî didin yanî malmezin û axa didin. Bi rastî jî xweş bû qehwa we. Ev adet jî berdewam e li herêma we. Erê, niha çewra hêl û heranê belirli gundê xwe hene şên mîna paş. Her gund nade yanî. Ha, berê ha. Belê. Haşa li kera siyar dibûn, diçûne wî gundî qehwe vedixwin. Teha lê dinî rê rê ker ker diçûn. Kera. Diçû mana vê qehwê. Heranê ha. Li vê hêlê na hişta ser wê derket. Na vê re dê mire. Belê. Ha. Yanî bi rastî jî adetek baş e. Danîn tune. Berdewam bike baş e. Ha. Belê Xwedê ji te razî be. Di wî warî de temaşevan jî we ronî kirin. Kekê Hecî ez ê bizîvirim ser we gundê we navêna wê û Hîlwan çend kîlometre yî? 15 kîlometre. Û navêna wê û Riha? 5 kîlometre. 5 kîlometre. Bêtir nêzî Hîlwanê yî. Bi Tirkî jî bi Kurdî jî navê wê çad e? Belê. Belê. Di gundê yanî ji xwe Kekê Remezan jî behs kir Adetê berê yê ku rabûyî hene ji adetê berê mesela kekê Remezan ji kekê Dorxiye adetê berê niha ê berê tedî ku diçûn mesela urf adetê me berê ku diçûne ser keçkekê dike bixastana. Ê bana çarê extiyarê bi Sulman di dijî pîrekê extiyarê navsal hewçûne pirê extiyar navsal banê dikirin diçûne ser Wê keçikê dihatine ser Seyda, Em bi emrî Xwedê, bi qewlê pêxember em keçika te hanî ku wana bûy çixa re diwirin. Va merovana bûy çixa re diwir diçûn vî mêrkî, bûy ku bû Xwedê şehîd bin ewna ku çi li hev birîn, ewna siwe kes xabada vana şehîd bin. Vana li bûy vê û wê çaxê. Niha dugi sal û nîne. Berê qedandine îşê xwe. Berê dûri kirine, min re dê were dugi salonê. Ev derme dugi salonê no tişek tune ku. Hema îja vir tu bala xwe dê mehek du mêt şûn tu dê berdo. Ho, bo çewir bû law. Berê urf û edetê berê diçû dixwestin digot seyda miltera filan gundî keşka filên xwestiye. Te nedidî. Çi ye? Yanê dîne, kûre çi ye? Te nedidî, te nikaw bidiya. Te şem dikir. Te fede dikir, min kuna ku te herê wî derê wî keçikî bûnî heye yaw. Ha çar merê ji te wê çaxa ku diçûne birê, hîn wana da te re digot ji te dergîsa te ê hanî ye, xesteke te ê wanî ye, ê wanî ye. Te nikaw bidiya. Na, ne mimkûn bû. Ê niha Divê haşa huzûrê haşa we li we ê gewrke temam. Kî ye? Qîja kê ye? Xarciya kê ye? Li eşîra kê ye? Çiko wê çaxê pirs dikirin. Digot xarciya kê ye? Qîja kê ye? Bavê xwe kê ye? Diya xwe li kê ye? Wê çaxê vana kî pirs dikirin. Henganê dixwastin çiko ja însanî wê urganî berxava fede dike nikane Êna tu nizanî ku kî seyda tu derê dixwaziye çu du meh sê meh dene tu bola xwedê dê filan kesê berde. Rast. Hevdû nas nakin yani. Ê ya abê wê çaxê ku yekî yek berda qet deh sala eyb bû ewa. Nav Kurda jî berdan tune bû yanî ji deh sala yek çênebû. Ê bû çi binê şopê dike zêde digo bû çi berdaye. Sebeb çi ye? Bû çi ye yanî bû çi binê. No qet şopê nakevne sebeb çi ye sûc çi ye nizanim berdo. Yani urf û edetê berê nemane. Nemane ke ku tiştek nemaye. Matê çel sal sû pênc ku didîn hînga dizawî. Na ortin. Xara di Tiştek bû te ke Ramazan kerem kir. Mugona zarê berê ku zewicandin sû pênc çel salî dizewicandin. Olgunlaşmış dibû. Hem keçik hem lawik. Êna 15 mesela 15 20 salî nave dizewicîne. Mal çitoniye, gelir çitoniye, kê xwe çito bêstemîş ke. Qewram tune ha. Êna wir bê zaman değişik bû. Evlat niva gora bavê nake, qîz gora bavê nakiye. Bavê xwe nawine, bavê xwe erte de ba milyakî hez kire bavo. Ez kê vê ra bizewicim. Gura bavê jî nake, lawik jî gurê nake, keçik jî gurê nake. Zeman wir bî yanî. Urf adetê berê jî neman. Rawin yanî. Ya. Ha telefon derket, ne internet derket, ne ondan sonra ê ku dixûniye zaten derê internet mekteb herêna sıkıntı vir de yanî. Kekê Hecî li gund mizgeft heye camî. Mizgefta me heye. Seyda jî heye. Ders Erê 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 gencê cayê zar mariyê me gerdanê dikin gî dixûnin. Ciwan jî tev li mêşker in îbadetê xwe gelek baş Xwedê tewfîqa wan bide. Yanî lazim e çawa mere li dinya wan miqate yî miqateyê mere li axireta neslê xwe jî bike. Te dî Xweda Eze we Celle Qurana pîroz de dibê Gelê ehlê îmanê nefsa xwe û ehlê mala xwe ji agirê cehenemê muhafaza bikin. Yanî ew adab terbiye nexasim ev ê ge umrê we li pêş lazim e vê kulturê bidin neslê nû. Nana taziye ew ya me jî heye. Ewa me jî heye, mizgefta me jî heye, camiya me elhemdulillah çoş û camiya me jî pirê mezbût e. Yanî di vê ortê de ew e yanî pir baxibî ye, pir rind e, pir ba camiya me. Xocê me jî Xwedê lê razî we li we giya razî we xocê me jî dört dörtiq peyekî pirî temîz e pir efendî ye. Deh sal î me erê em lê razî ne. Dana bîracikê. Bîracikê got norm ez îstîfa kim. Got ço tu norî got nazir vir bim. Em li hem ku ni menzûm bû hate cem e. Nezewicî û hate cem e, zewicî, zorkê xwe nan, elhemdulillah çok şikur. Me xaniyê wî pê re dûrtuk çêkirin, me ez bût em lê razî ne, Xwedê li te û wî tev razî be. Belê, Xwedê tewfîqa wî bide înşallah û awe teva. Kekê Hecî sê çar deqe wextê me mayê, hêdî hêdî em tên dawiya bernameyê. Yanî hêviyê we hûn silav kê ji Cerabiya re, ji Qeragêçiya re hêviyê we, temenniyê we çi bê? Bêj ez ê mîkrofonê dirêjî kekê Hecî Sadûn jî bikim em ê bernama xwe Walla silavê me ê ku li me temaşe dikin, ê ku ev dikin li meriyê me Qeregêçiya re teva re silam em dişînin. Wekî din em ke binê hûn jî ser çavê me re hatin teva ekîba xwe. Xwedê kêmaniya we nede. Xwedê li we razî be. Em dîsa jî beklemîş dikin we. Xwedê ji we razî be. İnşallah. Diya inşallah ser çavê me re. Ji mazûbantiya we jî. Xwedê li we razî be. Em jî li we memnûn in. Hûn û ekîba xwe tev ser çavê me re hatin. Ez ê mîkrofonê dirêjî kekê Hecî Sadûn jî bikim belkî ew jî tişkî bêje kerem ke. Walla ez jî mîna Hecî gotiye ez ji we re teşekur dikim. Em her zaman em beklemîş dikin. Xwedê ji we razî be. Yani muhebeta kanî em pir sevmîş dibin. Xwedê ji we razî be. İşte durum aniye warî nan jî nexwar we me got em nên bixwin hînga herin we got. Wek em bixwin em qebûl in yanî em we ji xwe israr jî. Ê inşallah bira ikinci seferê be. İnşallah inşallah. Xwedê mezin e. İnşallah. Xwedê tewfîqê bide, Xwedê ji we razî be inşallah. Em jî memnûn in ji bo deriyê gundê xwe û yê dilê xwe û mala xwe ji me re vekir. Bi rastî jî gundê we yanî hem coğrafî û ciyê wê jî xweş e, hem herêmek hewa wê xweş e, hem jî. Ew muhabbet û germûna wê jî xweş kêfa me anî. Înşallah wê dewam bike. Mihbantiya me piştî programê jî. Belê. Demekî yanî ew germbûn me jî kişand va me jî anî vê dera. Xwedê ji we razî be. Li tenişt min kekê Elî heye bi rastî hevkî mezûr jî ez Mikrofonê dirêj te bikim kekê Elî. Vera bêje kekê Elî kerem kê. Na min got navê xwe û soyadiyê xwe bêje. Erê Elî Untuç ez çetê me. İşte ez engelli me. Yanî ev mazereta we zû de yekek. Mazereta me 7-8 sala yani ez 7-8 salî û Sorik derxistine kurmancî yani. Ha, sorik em dibin sorik. Sorik. A sorik de ateş mi derkete imkanı wê çaxê berin sağlık ocağı ki nîska me wiye. Yanlış yine artık ku tamarê xistiye. Ku çito kiriye se. O gün bugündür yani 7-8 salî şiva bêldena saxsı çû. Tê bîra wexta hûn dimeşiyan. Yani o per nadir nîbira min xalî min wana gî wana gî zanî ya dê tu dimeşiyayî tu diçûyî wira wira direvî yani wê ez yani ser xwe me. Îdî we jî jiyan we rê qebûl kirî yanî memnûn in jî inşallah. Allah'tan gelen baş göz üstüne em kê çi bikin. İnşallah hûn ji bo vê musîbeta xwe Hûn şukur bikin Xwedê Teala. Çok şukur. Ez Du lingê gelkî ji vana çêtir li cennetê bikin. İsyan nakim. İsyan nakim. Çok şukur. Hezar carî îca dîsa li halê xwe jî memnûn im. Îke bikim jî belkim î saxlem jî nika bike. Ji xwe yanî bi vê mazeretê karê îbadiyê ê îbadetê gûm bikin ez bawer im Xwedê Teala gê me yek bê we bi du mukafata ji we re. İnşallah, inşallah. Yani me hiç bir zaman xwe îsyan nekir, min xwe şinda neda. Min cot jî kiriye, motorê jî dajom, taksê jî dajom, lo min bîçer jî ajot. Yani yapa me tiştekî ke nek dest min vildiye tune. Yani maharetê we Zêde ne, zêde ne. Yani ew jî gî takdir îlahî ye qey. Yani avurganî. O dîsa Allah'tan gelen jî baş göz üstüne. Mukafata we jî bide bi rastî. İnşallah, inşallah Xwedê merdînî mîmanê mehrûm neke. Çok şükür, hezar carî. Çok şükür, na îsyan nakim. Hiç bir zaman. Gelek baş e, aynen. Xwedê te razî. Demek ki takdira we jiyanê bir şekil. Qedera me de heviye. Yani yapacak bir şey yok. Ez we pîroz dikim kekê Elî. Sağ olasın, Allah senden. Biştexilin yani. Navê min Cebrail Ontuç. Ez rehber wî ra özellikle ekîbî wî ra Xwedê li we razî be we va îmkana dayî gundê me. Pir pir teşekkür dikim. İşte em jî li gund in. Ez salê min pênce. Derdorê sü sal, çel salî hanî em çiftçiliğê dikine li gund. Erdê me hene işte, bağ e, fıstık e. Biragê min em pênc birar e, ez tenê niha li gund im. Birê min ê din gî İstanbulê ne, li gurbetiyê ne. Yani sü sal hanî bû. Lûr kar marş xwe ava kir. Erê, iş yeri wan hene li İstanbulê işte. Erê, yani salê carê têne gund. Li vira jî erdê xwe hene, pistiqê xwe hene zaten ez ilgilenmiştim. Awurganî wala. Xwedê tewfîqê bide kekê Cebraîl. Xwedê te razî be, Xwedê pêxember were. Xwedê ji we razî be. Belê temaşevanên hêja bi rastî civatek xweş, civatek geş heye ez bawer im destê we jî ji vê civatê nabe. Bes dema ji bo bernama me hatibû veqetandin bi sedem ku bi dawî bû. Em ê jî bernama xwe li vê rê bi dawî bikin. Ez carek din dubare bikim. Em li parêzgeha Riha li navçeya Hîlwan li gundê Çat bi eşîra Qeregêçî bi Cerabiya re me hevpeyvîn kir derheqê eşîra wan de, derheqê herêmê de, jiyana herêmê, kevneşopiyê herêmê yî yê qedîmî di vî warî de Mêvanê bernamê bi rastî me ronî kirin. Em careke din li ser navê xebatkar û nûnerê televîzyonê û li ser navê we temaşevana hemiyî em pîrozbahî û spasiyê xwe pêşkêşî vê civatê û eşîra Qeregêçiya û Cerabiya û hemû temaşevana dikin. Dema ji bo me hatibû veqetandin bi dawî bû, em ê jî bernama xwe li vê rê biqedînin. Heta hevgihîştina bernamakî di tengî û taliyê nebînin, her şad û bextewar bin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.